Li her cihekê bên dembeş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşe û zê bultenê ji çalakiyên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye dest pê bikim ku eva bûye demeke û Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye di lidarxistina semînerên siyasî de berdewam e ku mebest jê ronahî xistine ser danûstandinên ku navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurd de tên encamdan. Li gorî programa ku ji aliyê Rêxistina Giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve hatiye amadekirin, zincîrek semînerên siyasî ji rêxistinên PDK ser e derbarê dawîn pêşhateyên deverê û yên Rojavayê Kurdistanê hatine lidarxistin. Her wiha mebest ji lidarxistina semîneran zanîna nerîna endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bû derbarê danûstandinan Semînerên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ji Derbêsiyê heta Dêrikê ji bo rêxistinên PDKS hatine sazkirin. Di nûtirîn lêdwan de bo arkê du malbatên zarokên revandî daxuyaniya PYD'ê derbarê Komîteya Dûvçûnê ji bo vegerandina zarokan red kir û gotin ku ew daxuyanî dûr e ji rastiyê û tu peywendî bi wan re di vê derbarê de nehatiye kirin. Piştî ku PYD daxuyaniyek belav kir û tê de tekez kir û got ku wan zarok nerevandine û ew pabend in bi yasayên navdewletî yên taybet bi leşkerkirina zarokan. Malbatên zarokên revandî yên ku çekdarên PYD zarokê wan revandine, daxuyaniya PYD bi derew derxistin û gotin ku zarokên wan li ser destê çekdarên PYD hatine revandin. Di nûtirîn lêdwan de Gulê Şahîn dayika Fatma Sedî taybet ji erkê re ragihand ku keça wê li ser destê çekdarên PYD hatiye revandin û berpirsiyareke YPJ danpêdan bi revandinê kiriye. Derbarê avakirina komîteya dûvçûnê ji bo vegerandina zarokên revandî, Gulê Şahîn got ku ew gotin dûr e ji rastiyê û tu kesekî peywendî bi wan re nekiriye. Selam aleykum, ez diya Fatmê me, emrê Fatmê min 14 salî ne, 13 mehê de çû. Va beyanî beyanî vana daxistî sebî eskerî sebî şirtanî eskerî ye yanî va beyana ne rast e ji xwe re nizam me dikene nizam xelkê dikene ne ji xwe re. Ez qîzê xwe ji wan dixwazim ji ciwanan dixwazim ku înan nakin jî rismê we wana go cem ye çima ceman hatim go cem ye rismê we jî cem min e ez ji we re rismê we bişînin û bibînin. Qîzê min cem wan e rismê we delîle bîno gotî cem wan e. Ez rismê we we re bişînim binêrin. Va rismê we jî em çûne derê YPC hevalê cîn da go ez ji te re min got ez qîzê xwe dixwazim. Got qîzê xwe tu nabînî heyanî perwerdê biqedîne min got na ez illa qîzê xwe dixwazim got ez kê binem yanî cem ez kê ez qîzê xwe dixwazim got ez rismekî we ji te re wînim yanî zanibe eno cem me ye yên sebî tu înan bikî. Risim ji min re wana şand rismê wan jî hîn cem min e. Û ji aliyê xwe ve jî Lawend Bekir Mamê Rinde Bekir û xalê Emel Ebdo taybet ji erkê re got ku tu aliyekî peywendî bi wan re nekiriye derbarê her du zarokên revandî. Ji beriya sê salan ve û heta weke îro her du zarokên revandî çarenivîsa wan nexuya ye. Çi daxanî tu tiştî PYD'ê tu xeberê nû nedane me. Em dixwazin weke ez apê Rinde Bekir ez dibêjim. Rinde Bekir jî ji bû sê sal winda ye. Em nizanin miriye yan sax e yan çi rewşa wan e em jî nizanin. Em bi hêvî ne xeberek nû em jî bibîsin û xebera wan em zanibin. Û her tim jî dibêjin ewna me tu zarok nebirine, me tu zarok nerevandin. Em dibêjin yanî ji destpêkê de jî em dibêjin yanê ev zarok bi PYD'ê hatine revandin weke PYD partiya wê demê li Efrînê hatin revandin ev zarok. Berî vê bi salekê weke kiribin nav grûpekî muzîkê di radyo de derket weke ez mîvan min telîfon kir weke guhdarvan ez min silavek lê da. Ema ji bêtirî wê ez nizanim sax e miriye saleke me dengê wan nebîst. Diyardeya revandina zarokan li ser destê çekdarên pkk ji çendîn sal ve heye. Lê ji dema ku PYD deselatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û heta weke niha Bi sedan zarokên Kurd li ser destê çekdarên wê hatine revandin. Û ji aliyê xwe ve jî siyasetmedarên Kurd tekez dikin ku di dema dawî de revandina zarokan bi awayekî berçav zêde bûye. Mebest jê dirustkirina astengiyane li pêşiya danûstandinê navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye û Partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurd. Careke din diyar diye revandina û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê PYD û PKK ve û ciwanên şoreşger yên bê ser ve dest pê kiriye û berdewam e. Bi dehan zarok hatine revandin û leşkerkirin. Herî dawî du zarok ji Kobanê ji aliyê çekdarên PYD ve hatine revandin. Li Rojavayê Kurdistanê diyardeya revandin û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî bi taybet ya keçan berdewam e ku ev e demek e bi dehan zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve çekdarên PYD hatine revandin û leşkerkirin. Lê rêveberiya PYD heta niha danpêdanê bû yekê nake û revandin û leşkerkirina wan zarokan red dike. Herî dawî navê du keçên din ku ji Kobanê hatine revandin hate eşkerekirin. Roja Duşemê êvara sêzdehê Tîrmeha 2020ê jêdereke taybet ji Kobana Rojavayê Kurdistanê ku nexwest navê were eşkerekirin, du keçên jêr 18 salî bi navê Ehlam Muslim Mihemed ya 14 salî ji dayikbûya sala 2006an, Xezal Mihemed Mustefa Îso ya 15 salî ji dayikbûya sala 2005an ji yazdehê vê mehê ve ji gundê Siftik yê Kobanê ve ji aliyê çekdarên PYD ve hatine revandin û tu zanyarî heta niha li ser wan tune ne. Roja Yekşemê êvara 12 Tîrmeha 2020ê piştî yek rojê bi tenê ji revandina Ehlam û Xezala, Ofîsa bi navê Berevaniyê li Bakur û Rojhilatî Sûriyê ya Rêveberiya PYD daxuyaniyek ji raya giştî re belav kir. Tê de revandin û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî red kir. Hemî bilgeyên hatine belavkirin ji wêneyên wan zarokan, bangên dayikên wan ji bo vegerandin û serbestberdana zarokan û rawestandina rojnamegerî û beşekî berfireh ji çalakvan û nivîskar û rêxistinên mafê mirovan li ser vê diyardeya metirsîdar bi tometên nerast û dijatiya rêveberiya PYD pesend da. Her wiha di daxuyaniya xwe de PYD got ku ew têgihiştin û rêkeftinên bi civaka navdewletî û netewên yekgirtî re ya Hezêrana 2019 ku li ser bidawîkirin û qedexekirina leşkerkirina zarokan îmze kiriye pabend e. Li gor daxuyaniya PYD dibêje di rêveberiya xweser ya PYD de zagona hejmara 14 heye. Li gor wê zagonê nabe tu ciwanê jêr 18 salî were leşkerkirin. Berûvajiyê daxuyaniya PYD revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê çekdarên wê û PKK û bi roleke nerênî ji aliyê grûpên navê ciwanên şoreşger ve ev e demeke li piraniya deverên Rojavayê Kurdistanê ji Kobanê ta bi Efrîn û Qamişlo, Amûdê û Dirbêsiyê û ta bi kampên derbideran li Şehbayê tên encamdan û bi dehan zarok û ciwanên jêr 18 salî hatine revandin. Ku Rêbaz News bi nav wêne, roj û cihê revandinê karî heta niha navê 17 zarok û ciwanên hatî revandin û leşkerkirin bilge bike. Tevlî ku beriya çend rojan Mezlûm Ebdê serkirdeyê giştiyê Hesedê got ku ew ê revandina zarokan berçav bigirin, çareser bikin, wek danpêdan û îtîrafekê bi revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî, lê PYD heta niha wê yekê wekû çawa di daxuyaniya xwe de gotiye red dike. Revandina zarok û ciwanên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê yên jêr 18 salî li gor hemî zagonên navdewletî û mafê mirovan û mafê zarokan qedexe ye, bi taybet yê zarokên jêr 15 salan ku tawaneke şer e. Serbarî ku civaka Kurdî bi giştî vê diyardeyê şermezar dike. Her wiha dubare destpêkirina vê diyardeyê di demekê de tê ku têgihiştineke destpêkî di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd de hatiye encamdan çavê gelê Kurd li yekrêziya navmala Kurd ye. Lê wekû piraniya Kurdên Rojavayê Kurdistanê û çalakvan û siyasetmedar dibêjin destpêkirina vê diyardeyê hewlên yekrêziya Kurdî armanc dike dê bandora xwe di vê doseyê de hebe. Xistineke bêhtir li ser zincîre semînarên siyasiyên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ku hatine lidarxistin her wiha ji bo ronahîxistinek bêhtir û gotûbêjek bêhtir li ser dawîn qonax ango dawîn pêşhatên proseya danûstandinê navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî de û revandina zarokan jî di heman demê de ziberê xwe dime cem birêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan û di heman demê de berpirsê Rêxistina Giştiyê PDKS Mamoste Ebdulkerîm Dembaş destpêkê demê ji çalakiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dest pê bikin. Sedemên sereke, armancên sereke ji lidarxistina vê zincîra semînaran li Rojavayê Kurdistanê çi bûn? Yanî çi pêwîstî hebû heta ku Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye hesta bi vê helmeta lidarxistina semînare? Belê, saeta xweş û em karibin vê karê heşrovekin di rêya arkê de û Gelek spas, kerem ka. Taban hûn zanin mesela ev demekî dirêj bû ew bûyerê korona û makorona û nexweşiya wê û kar me rawestand ev sê meha. Berî wê nexweşî jî hebûn, aloziyê kar jî hebûn. Ber wê nara ev mesela danûstandinê navbera Kurda de hatin. Rastî me projek da pêşiya xwe, bernamecekî kar ji Dirbêsiyê û Hesekê û Serêkaniyê û Amûdê û Tirbespiyê û Çelaxa û Girkêlegê û Dêrkê û Koçera û Deştê tev da. Yanî em karibin pêşî hevalê xwe bînin ev fetra ku em bêjin piçkî wilo razayî di kar de ji bo sedemê nexweşiya korona û ev bûyerê ku hatî jî yê meselen danûstandina kurdî em hevalê xwe agahdar bikin em gihane çi qonaxê çi dibê çi nabê yanî hevalê me bi derecayekê zanibin çi kar li pêşiya we heye çi metlûb e yanî qiyada we ya siyasî çi kiriye encûmenê çi kiriye sedem jê ev bû yanî em hevalê xwe Ji wa re vî karê ku bûyî bên pêşiya wa ev karê he heta vê derece hebûye. Baş e mamosta Ebdulkerîm te bi xwe jî te got ku ev e demeke karê we hatibû rawestandin. Amadebûna cemawerî ji van li derxistina semînaran re çi bû? Yanî bi çi rengî bû amadeyiya we û coş û xiroşa we? Belê, rastî tiştê min dît yanî ez belkî we li ser elamê jî spasiya hemû dezgehê me dikim, dezgehê hizbî û yê Encûmena Niştimaniya Kurdî û malperê xas yê va nuşetayê me ku taxtiya elamî jê re dibû. Min bi bi min yanî ez bêjim metel vê heyecana ha û xelk yanî miletê me, dostê me berê xwe bidin va komcivîna di zerfekî ku wela kehrebe neyî, zerfekî germê de ya, tengayiyê de ya, cihê feranîn in. Heqîqet xelkek tê berê xwe dê va civînê ha weke însanekî tî û li sehrakî û bi hacetê avê ya. Eynê wilo miletê me cihê spasiyê, wefedar e. Bi bi vî bernamcê ku me danî re, ev projeyê ku me danî pêşiya xwe, em ê we bînin çil cem heye min ji we re bêjin. Yanî ez bêjime te bi hecmekî mezin xelkê berê xwe da va civîna û di va civîna de jî tiştê min dît rehetîkî xweşik hebû. Baş e mamoste Ebdilkerîm, nameyên ku we dixwest bigihêne qaîdeya cemawerî ya PDK-Sê çi bûn? Ew nameyên sereke ku we dixwestin bigihêne cemawerê xwe? Name yanî name ji ji miletê me re û ji dinyayê re tev re eno ev partî wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye partîkî ne yê çilmisan ne ye. Ev partî sax e, ev partî herdem mewcûd e. Yanî ev partî heger me kar ji bo korona çend heyva çalakiyê wê piçkî rawestandin lê dema em bixwazin em ev partî sax e û mewcûd e. Nama ji vê xweştir hevalê me, yanî me we'd daye wana û peymana di navbeyna me û hevalê me de, qaîde û qiyade, em çi karî bikin, em wî karî bi rastî bigihên ber destê wa jî, çi mulahezatê wa jî li ser vî karê me heye, em bidine wana. Teban hevalê me bi rehetîkî ji va civîna derketin, ev bû nama sereke di navbeyna me û hevalê me. Baş e, danûstandinên navbera ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurdî de cihê xwe çawa girtin di semînaran de gelo hatine gotûbêjkirin nerîna cemawerê ango endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê va danûstandinan bi çi rengî bû? Belê yanî ez bêjime te ofîsa me ya ya rêxistina giştî hevalê me tev de cihê spasiyê ne yanî her her hevalekî lijna merkezî û cihê xwe de û û programek bernamecek ji xwe re danî û çilo wê hevala bînê û ez xwe re bêhtirî ciha hevala xwe re hazir dikirim. Va hevala karîbû no rastî nama me ya rêxistinî bigihînê wana. Bes ez wextê di nav hevala de bêhtirî ev danûstandin. Yanî gihaye kî derê û çi heye li pêşiya me çi niye me bi gihande va hevala. Rehetîkî xweş min li pêşiya va heval û dosta dît. Yanî min dît irtiyahek li cem wa heye. Dema tên pirsa ji me dikin dema. Belê mamoste kerem ke berdewam be. Di xîlalê va neh salê derbas bî de bi zilm û zordariyê re, di te'dariyê re, ji eşkencê de yanî di birçîbûnê de ev hevala sebir kişand, ev heval cihê şanaziyê ye, cihê em serê xwe ba bilind bikin, ev heval ez dibêjim pêşeroja Sûrî wê bibe înşeallah damin bêj ji çespandina hiqûqên. Baş e mamoste Ebdilkerîm, pirsa herî sereke di vir de ew danûstandinên ku tu dibêjê bi ware me gotûbêj kirin û bêhtir ronahî xiste ser de. Dixwazim nerîna cemawerê partî jî. Gelo geşbîn bû derbarê danûstandinan yanî bi geşbîn bû ku her du alî bigihine rêkeftineke giştî? Tiştê min dîtî yanî di va komcivînê min dîtî de li nav hevala û li nav dosta bêhtirî wa bi ecele ne eno qonaxa talî ya îtîfaqa nîhaî wê kengî tê. Em dixwazin win ecele kin di vê dê de. Em dixwazin lezbûn tê de hebê. Yanî min dît erênîk li cem hevalê me û dostê me û rehetiya mezin li şer'a kurdî, li cada kurdî jî rehetîk heye. Yanî kes nîne ku tu nagihê wa ka çawa çêbû, win gihanek çi qonaxê, winê kengî tewqî'a nîhaî bikin. Em dibêjin înşallah sebra we kişandî, tehmil bikin fetrekî nêzîk. Înşallah em hemû cihûdê xwe bikin ku em bigihin karin bigihin tewqî'a dawî. Rehetîkî mezinê mezin li cem hevalê me û dostê me hebû. Baş e Mamoste Ebdulkerîm. Beriya çend rojan jî endameke Desteya Serokatiya NKS'ê got ku di demeke nêzîk de qonaxa duê wê dest pê bike danûstandinan pirs di vir de gelo dest pê kiriye yan jî civîn hatine lidarxistin, civînê amadekarî bi dawî hatine heta ku qonaxa duê tiştê ku tê de werine zelalkirin bi taybetî di wê qonaxa duê de wê kengî dest pê bike pirs ew e û di heman demê de mijarên ku werine gotûbêjkirin wê bi çi bê, wê çi bin eger zanyarî te hebe. Belê, yanî pêşî cihûdê va dewleta hemû meşkûr in, yanî Brîtanya, Fransa, Almanya û bi taybet cihûdê Wilayet Mutehîd Amerîkiyê ku wan serpereştiya va danûstandina kir. Em şukra wa dikin û bi taybetî kî xas Sefîr William Roba. Wê qonaxa pêşî yanî ya herî giring û muhim wextê em dibêjin wela îtîfaqekî siyasî di navbera me wan re çêbûye, dizanê çiqas zehmetî di navbêna me û wan, nerînê me û wan siyasî de hebûn. Em gihane wê merhela ku dema ku mutemerekî suhufî çêbû. Qonaxa duê William Robach ne li vir e. Yanî Zehra hatiye. Zehra jî hûn zanin wezîfa wê bêhtir di nav muarada erebî de bû. Karê wê melefê muarada erebî ye ne mesela kurdî ye. Lîqaat em çêkirine. Yanî Zehra bakiyê encûmenê û bi hazirbûna General Mezlûm li wir de tev de hazir bûne. Kariye tertîbata bikin ji bo lîqaatê bê. Bes mew'id û tehdît û wê çawa bê ew girêdaye bi şe'nê Emîrkiye ve saeta ku hûn bêjin. Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî riyaseta encûmenê hazir in saeta ku Emîrkî bê kerem kir werin lê ez zanim tertîbatin cahiz bûne fetre wê ne dûr bê înşallah em hîvî dikin û wê nêzîk jî bê ji bo danûstandine. Mamoste Ebdulkerîm ew tertîbatê ku tu dibêje ew civînê hatî kirin yanî Em karin bijin destpêkirina qonaxa duê yan jî bes amadekarî ne? Dikarê bêjê amadekarî ekîd e bes destpêka qonaxa duyem e. Yanî wextê ku di wê de de bi hazirkirina Mezlûm Ebdê û Amerîkiya û şanda encûmenê û danûstandin çêdibe û îştexalî li ser çêdibe ser meselê pêşmerge, li ser meselê fasla PYD ji pkk ev hemû Temhîde ji merhela duê re yanî mana esasê danûstandina me wa ev e. Xerîb di vê deverê de nemênin. Yanî em xelkê Sûrî xwe bi xwe karibin destê xwe bidine hevdu yanî îdarekî Kurdî wetanî yanî bi xelkê vê deverê, bi erebê wê, bi biraderê me yê mesîhî tev de pêkhatê vê deverê em karibin îdarekî çêkin temsîla vê deverê bike. Yanî xayet jî ev e. Ez karim bêjim cewla duê Yanî ya muhim a teban di wê de wê ne dûr bê, nêzîk bê. Înşallah em di wê de jî serketî bin, her du terefê kurdî em karibin vê êş û azarê hejna miletê xwe derxin, hêviyê miletê xwe bi cih bikin ku em karibin hiqûqê wa pêk bênin, biçespênin di yekrêziya mala kurdî de. Yekrêziya mala kurdî wê damin bê ku em siba li pêşiya muaredeyê jî xurt bin. Di rêya Cinêfê re li pêşiya nîzamê jî xurt bin. Heger ne yekrêziya mala kurdî bê, tu nikarî tiştekî biçespî. Baş e mamoste Ebdulkerîm te behs kir te got amadekarî jî hatine kirin ji bo qonaxa duê. Ez dixwazim li vir de pirsa herî girîng ew e astengî û zehmetiyên pêşiya danûstandinan çi ne di dema niha de çi ji aliyê navxweyî ve be çi ji aliyê ji derve jî be. Astengî teban em ji bîr nekin yanî ji derve ji derdorê me yanî rola îqtîdarê bêjê dewra muxaberatê Tirkî, muxaberatê Iraqî, Îranî, Sûrî di ji bîr nekin. Ev tev naxwazin şofîniya Erebî ku eno Kurd bibine desthilat e, Kurd karibin yek rêziya xwe çêkin. Yanî tu dibêjî mixabin ev şofînist û ev riciyet û irhabî tev Erebî wê hero cebhata çêdikin, Cebheyê siyasî, cebheyê eskerî kesekî ji me eleqeyê xwe ji wan neheniye. Bes mucered em kurd. Kurdê Sûrî xwe bi xwe, em karibin xwe nêzîkî hevdû bikin, em bibin yek gotina me bê yek. Gotina me em dibêjin em ne bedîl in ji ereba re di vê deverê re, em ne bedîl in ji birayê me yê mesîhî Kurd û Eçûr re di vê deverê. Em dibêjin em tev bi hev re karibin îdarekî çêkin, siba ew îdare guftûgoyê bike di mufawedatê sereke de. Ez dibêjim yek ji vane astengiyê ku li me dibê di bivê nevê dest dirêjî di nav me de heye û ya doyê jî yanî astengiyê ku li pêşiya me çêdibin yanî ev mesela tecrîda îcbarî ye, ev mesela revandina van zaroka ye, ev astengî ne yanî li pêşiya me xelk vê qebûl nake, me dengê xwe gihandiye we, me dengê xwe gihandiye berêz Mezlûm di wê lîqaa talî de eno çê nabe, ma te weqeandiye li pêşiya Te nas kir Umma Muttehîde, yanî ev meselê ha çênabê, karekî mudan e, zarokê biçûçik tên revandin. Eskeriya îcbarî jî çênabê, ev cem me, çawa em ê tîfaqekî çêkin eskeriya îcbarî hê xelk dibezê xorta digirê. Ma avakirina welatekî, îdarekî bi hacetê xorta ye. Mucered ti êrîşî xorta dikê ev xort wê baz din, wê xwe li hidûda bidin. Vê rehetîk çêbê. Ew rehetî çê nebê tu nikaribê temhîd bê ji merhela duê re. Birêz Ebdulkerîm, bersiva wî, bersiva General Mezlûm Ebdê dema ku ev mijar pê re gotûbêj kir, çi bersiv da, çi soz da em bêjin? Yanî çareserî wê çi bike? Bersiva wî û soza wî ino înşeallah ez ê va kara pêk bênim. We dibêjin bersiva wî ya ji bo mesela vayê emir piçûk Bê vê nadikê yanî dijatiya min dikê yanî min dikê mewqifekî mehrej de ji ber min weqeandiye li pêşiya Umma Muttehîda de bersiva wî ji bo meselê eskerî jî bersiva wî got înşeallah ez ê bi cih bikim û ez dibêjim belkî ev du roj e ew êrîş û meselê dewriyatê wan li ser va cehda kêm bûne min bi xwe nedîtine. Ez hîvî dikim cedî bê di vî mewdûî de ji ber qonaxa doyê muhim e jî me re jî û ji wan re jî û bi çavê miletekî sê milyon kurd 50 milyon kurd li vê îtîfaqa heye. Baş e mamoste Ebdulkerîm em karin bêjin revandina zarokan wê were çareserkirin û di heman demê de leşkeriya neçar ya ku hatî ferzkirin çareke wê ji were ji werî dîtin î de lawên Rojavayê Kurdistanê karin bi azadane di nava bajara de li gunda de biçin û werin yanî bere bi wê çareseriyê ve çûye yan jî bes gotin bû. Na min got tişta mulaheze kiriye bi du roj e yanî ez ê digerim yanî va semînarê xwe diçim û têm xort jî min re hene min ti dewrî ser rêya nedîtine bes rastî berî sê roj çar roj e gelekî nexweş kirin şer'a kurdî li bin guhê hevdû ket miletê kurd çilmisî dîse yanî li alîkî ve geşbûna miletê kurd bû ev dan û standê me dema ku biryar dan ku wele wê dîsa dest girtina xorta kin milet çilmisî milet Hêviyê wan zeîf bûn. Em bêjin, yanî birêz Mezlûm, General Mezlûm divê sadiq bê bi gotina xwe re, ev wede daye riyaseta encûmenê sadiq bê, mesela eskeriya îcbarî nemênê, revandina van zarokan nemênê, ew zarokê li cem wan jî vegerin nav ehlê xwe, rehetîk çêbê, ji ber siba xelkê me yê li va kampa û li va welata tev de derdorê Sûriyê vegerin mala xwe, rehetîk çêbê, tu karibê erdîkî bixulqênê xelk vegerê mala xwe. Baş e mamoste Ebdulkerîm dawîn pirsiyar. Li gorî pêşhateyên ku li ser erdê heye û ev danûstandin ku niha berdewam in navbera her du aliyên kurdî de û te behsa çend xaleke girîng kir, çareserkirina revandina zarok û herwiha leşkeriya neçar. Sînaryoyê pêşbînîkirî ji bo Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî be gelo berev başbûnê ve çi ji ber niha di dema niha de gelek krîz li Rojavayê Kurdistanê hene, krîza kehrebê, avê, giranbûna nan, giranbûna kelûpelan yanî ew jî ne cihê bûne ku cihê gotûbêjiya we yanî ku ew jî çarek cware ji wê re dîtin li gorî van pêşhateyan çi sînaryo çaverê dikî? Zanê mamoste, mesela ev krîzê ku li ser rûyê erdê mesela nan û av tê werê li bajarê Hesekê mêzênê heyf û mixabin ino bajarekî û av tê de nebê. Yanî nan nebê. Em xwediyê genim in yanî em in yê ku genim em û ard dine va qamanatiqa û li cem me nan nebê. Ez dibêjim ev bûyerê he hemû mistene in yanî ne maqûl e mentiqa me bê ard e, ne maqûl e mentiqa me ev çareserî ji me re nabê yanî. Mesela uqûbatê Qeyser em ji bîr nekin. Erê seranserî Sûriyê bes mentiqa me mentiqa me ew tesîra wê ku yanî li Şamê û Idlibê bê wê ne wek li cem me bê yanî. Amerîkaya jî we'd dabû alîkarî me re hebe ku çareserî ji va tiştê hene bê. Ez dibêjim heger niyetê me safî be, meselê av û nan û ev tişt hemû wê serrast bin wek meselê ku we'd dayî ino mesela zarokê biçûk û eskeriya neçar ji ber berê me li merhelekî muhim e avakirina îdarekî îdareke kurdî wetanî berê me em Sûriya nû heger heger waqihekî kurdî li vê deverê nebe siba Di navê Emirwaqe li ser levhatina Sûrî Sûrî yanî muarada Erebî. Ew nê rejêmê. Ji ber ew wextê li hevdû bikin û tu desthilat nebe, desthilata îro heyî ya terefekî ye. Ez dibêjim îro em bi eqlekî kurdîtî bifikirin, ji ber eqlê kurdîtî mala kurda bê yek ew ê inqas bê ji her tiştî re, yekrêziya me wê kefîl bê alem arîkariya me bike, di meselê nên de bê, xedemata de bê, avê de bê, yekrêziya me xelkê bêhtir pişta me bigirê. Amerîka 10 cara ji me re we'd daye, em we xurt dikin di lijna destûrê de, em we xurt dikin di heya ulm mufawdata de, Em pişta we bigirin iqtisadiyen ez dibêjim yek rêziyê kefîl bê ev ka pirsgirêk û nemêne. Gelek spas ji bo birêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tê li gel min bûyî gelek spas. Ji çend rojan ve proseya şewitandina dar û zevî û çiyayên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ji dereke taybet ji Efrînê jarkirê ragihand ku agirekî bihêz li zeviyên gundê Soxankê Yê navçeya Şêrawa ket û tekez kir ku ziyaneke mezin gihande zeviyên Kurdan. Ji aliyê xwe ve jî ji derên xwecihî ji Cindirêsê dane zanîn ku agir bi daristana gundê Enqelê ket û piştî 5 demjimêran hate vemirandin. Bombeyek bi dewriyeka Rûsya, Tirkiye hevbeş de li nêzîkî bajarê Idlibê teqiya medyayên Rûsî li ser zarê Wezîrê Berevaniya Rûsya belav kirin ku grûpên çekdar bombeyek li ser rêya gera ango dewriya Rûsya, Tirkiye hevbeş çandibû di encama teqîna bombeyê de sê leşkerê Rûsî û jimareyek cendirmeyên Tirkiye birîndar ketin. Doh mayînek li taxa Mehmûdiyê ya Efrînê teqiya û tu ziyanên canî nehatine tomarkirin. Ji dereke taybet ji Efrînê ji erkê re ragihand ku mayînek ji derencamên şerê Efrînê bi keriyekî pez de teqiya, di encama teqînê de çend seriyekî pez hatine kuştin û di heman jêderê jî tekez kir ku tu ziyanên canî di encama teqîna bombeyê de nehatine tomarkirin. Bi sedema guhertina nirxê dolarê Amerîkî û roj bi roj li Rojavayê Kurdistanê rewşa jiyanê xirabtir û zehmettir dibe û xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dike. Nûçegihanê ARKê da zanîn ku îro li bajarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Amerîkî li beramberî leyreya Sûrî bi 2200 leyre tê kirîn û bi 2220 leyreyan tê firotin. Bi sedema xirabûna rewşa xizmetguzariyê û têkçûna pêdiviyên jiyanê yên sereke xelkên Rojavayê Kurdistanê roj bi roj jiyana wan zehmettir û aloztir dibe ku ev e yekem car e rewş li seranserê Rojavayê Kurdistanê digihê vê asta herî xirab. Hin jî rewş li Rojavayê Kurdistanê xerab e û roj bi roj xerabtir û zehmettir dibe. Bi sedema têkçûna rewşa xizmetguzariyê ji aliyekî û têkçûna pêdiviyên jiyanê yên sereke ji aliyekî din ve û ev yek hişt xelkên Rojavayê Kurdistanê bi zehmetî debara jiyana xwe bikin. Derbarî krîza avê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê nûçegihanê me ragihand ku piştî zêdetir ji 11 rojan ji birîna avê bi yekcarî li ser taxên bajarê Hesekê ji alî grûpên çekdar ên ser bi Tirkî ve li Serêkaniyê, niha rewşa avê bi awayekî destpêkî êdî tê peydakirin av gihîştiye Hesekê. Li gorî nûçegihanê me daye zanîn ku bajarê Hesekê di dema niha de li ser 5 beşan hatiye dabeşkirin ku rojane av digihêje çend taxekê, wate her çar rojan roja pêncan careke din av li heman taxê tê belavkirin. Û gotî jî tevî dabînkirina avê bi awayekî destpêkî li nabê cihê kêfxweşiyê û dilrehetiyê li cem xelkên bajar, ji ber ku ti garantiya berdewamiya avê nîne û metirsî heye ku careke din av ji alî grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve bê birîn. Derbarê rewşa elektrîkê û nan û pêdiviyên jiyanê yên sereke, nûçegihanê me da xuyakirin ku hîn jî rewş weke xwe ye û tu çareseriyek heta niha nehatiye dîtin. Ji ber vê rewşa xerab êdî xelk bi zehmetî debara xwe dike û serbar kir jî ku rewş bi heman awayî li bajarê Qamişlo ye û xelk di rewşeke xerab de dijîn. Derbarê nerxê dolarê Emrîkî li bazaran û nerxê kelûpelan, nûçegihanê me got, îro nerxê yek dolarê Emrîkî li hember lêreyê Sûrî. Li bazarên Rojavayê Kurdistanê bi 2200 lêreyî hatiye kirîn û bi 2220 lêreyan hatiye firotin ku roj bi roj nerxê dolar tê guhertin û ti cîgerî heta niha tê de çênebûye ku ev yek hişt ku nerxê tevayê kelûpelan û kerestên xwarinê yên sereke weke xwe giran bimîne. Niha jî zêberê xwe dime cem nûçegihanê Arkê Dara Ebdo. Dara dembaş mêjê avê dest pê bikin ku kêşa herî sereke ye li cem welatiyên bajarê Hesekê. Çi pêşveçûn di vê kêşeyê de dirust bûne gelo çareserî jê re hatiye dîtin yan jî hîna kêşeweke berê ew rewş de û xelk di rewşeke xirab de dijî? Spas Dinar. Yanî pirsgirêka avê bi geştî Midexê ku ji elok bên yanî didin xezan, ev xezanane li xerbî bajarê Hesekê ne, gava ku ev xezan bê dagirtin dibe dora a taxekê ye. Yanî heger heger pênc beş bin, pênc beş bin Ezîziyê û Salihiyê û Tilhecer û Nasra bi beşê didwayî, beşê sisiya orta bajarê, beşê çara neşwayî, beşê pênca beşê pênca wêranê. Yanî rojê dora perçakî ye. Ji bilî wê ji xwe anha vê demê yanî av gelkî zeîf bûye ji xwe divê beşekî bidin Mişêrfê û Tiltewîl û Sfeya ew jî yanî dorek ji wan jî divê. Yanî yanî divê şeş roja di rojane here beşekî. Pirsgirêk ew e, pirsgirêk av gelkî zeîf e. Yanî ev îro îro sê roj xezan nehatine dagirtin ku dora em bêjin navenda bajarê Hesekê orta bajar ew jî dorek jêr heye. Ev îro sê roj xezan nehatin dagirtin ku ew jî av bigê wan û bigên dora xwe. Wekî din yanî tişta li ber çava li bajarê Hesekê Baş e, dare dare berî ku tu derbasî mijara din bê, her di derbarî avê pirs dûr de. Dema ku rojekê dibê dora taxekê ku te tax bi nav kirin. Yanî av bo çend demjimêran tê berdan û av baş e, yanî xelk karê xizanên xwe dagirê av. Yanî li Ezîziyê û li Nasra jî yanî saet heftê êvarî dest pê kir heta karim bêjim saet didwê bi şev jî wext baş hebû xelk xezanê xwe dagirtin. Lê pirsgirêk yanî eger em bêjin di çarşemê hat meselen wê ka kîjan çarşema dê ka çend rojî di wê dor bigiyê dê. Pirsgirêk ev e, yanî gi yekê gi xizanê xwe da girt, gi pênc roja dê, şeş roja dê, deh roja dê, ew jî ne diyar e. Yanî ez dibêjim va ana gerek dora orta bajar e. Îro sê roj xizan nehatin dagirtin ku dora wan bidin wan. Pirsgirêk ev e. Baş e, dera sîtêlên sîtêlên avê, xelk hîna avê dikire yanî ava sîtêla jî tê dabînkirin yanî Bi asanî xelk karê ji wa bikirê ew jî dor nîne ser wan heke gelek. Yanî demê ê ku berî av bê Hesekê ji xwe zehmetî bû dor nedigiya xelkê. Lê anha yanî xelk dikarin yanî hetî ez me sivik bûyîm ji bilî wilo zinar Yanî ev heyî 15 roj qutkirina avê yanî bi bi piranî belkî yanî belkî di sid bîr nuh hatin li Hesekê di nav taxa de her cehdakê bîrek hatî kolan. Berê yanî hepkî wilo yanî tesahil çêbûyî hesanî çêbûyî ji hêla rêveberiyê ji mesela bîra berê bîr Ku hatiba kolan ruxset jêr diva û pere jî yanî her bîrekê 25,000 bida. Anha derfet dane xelkê gotine çi yekî bîrkê bikole bera bikole. Îca xelk bi rastî piranî ev bîr kolan ev bîraya ava derdixê av te'lê bes kari pê mukeyîfa xwe bişixulînê kari pê Firaxê xwe yî malê bişo, kare cil û bergê xwe bişo. Yanî tenê ji vexwarinê re nabe. Ev jî yanî dikarim bêjim musaedak baş bi xelkê bajar kir. Baş e daran rewşa dara rewşa giştî niha li bajarê Hesekê ji rûyê giranbûna kelûpelan ve dabînkirina nan, nirxê dolar bi çi rengî dîsan bandor kiriye li ser nirxa gelo erzan bûne kelûpel ji ber dolar îro bi 1220 hat kirîn û firotin pê hatiye kirin di wê derdorê de yanî. Kelûpel li gorî ku dolar li hemberê lîreya Sûrî erzan bû, em bêjin kêm bû hinekî, kelûpel jî erzan bûne pê re yan ne? Zinar, Ana alavên biçûk nirxê wan erzan bin, biçûk bin, ne wek alavekî giran be. Ana meselen yek herê çeqmaqekî bikire, yek herê tiştekî nirxekî 100 200 lêreyên bikire, Heta bi hezarî jî ewaya bandora wê nexuyaye. Ji ber çi? Ji ber nikare yanî bi dolar binirxîne. Ema meselen her yekî her qazanek avê ji mala xwe bikire wek nemûne sera wê wê ji te re bêje 50 dolar e. Temam di wê rojê de dolar çi bi gor wê wan pera wê bide. Yanî alavên ku nirxê wan giran bi bandora wê saet bi saet ser heyî. Ema alavên sivik bin ji xwe tu rol tune yî wek xwe dimîne. Yanî Kelûpelê xwarinê dare kelûpelên xwarinê ew bi çi rengî ne? Wek wek xwe yanî ti bandor tune hîna wek ser bihabûna xwe yanî mesela em bêjin fêkî meselen keskayî wek xwe yanî hîna ew ew yanî bandor li ser çê nebûyî. Lê yanî tişta ku em karin bêjin ev yanî keskayî ji xwe ana wext li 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 Rojavayê Kurdistanê derketiye evaya rolek baş lîstiye ku hinekî erzanbûn çêbûyî. Nemûne em bêjin wekî nirxê bacanê sor bêhtirîn xelk yanî di havînê de ji 200 heya 250 ana tê firotin ji ber bêhtirîn ev ji gundê derdorî Amûdê tên bajarê Hesekê. Ew bihabûna dolar yanî em bêjin ew bandora wilo yanî rastixwe bi rastî li ser tune ye. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ku tê bi min re bûyî gelek spas. Îro çar sal li ser koça dawiya hunermendê Kurd Ebdurehman Omer Bavê Selah re derbas dibin. Bavê Selah di jiyana xwe de ya hunerî xizmeta çand û kultura kurdî kiriye û gelek dastan û çîrok vejandine xebat û jiyana hunermend Bavê Selah di vê raportê de. Li ser şopa parastina kultur û çanda kurdî dest bi xebata xwe ya hunerî kir û li ser wê riyê ta çû ber dilovaniya Xwedê berdewam kir û bû sedema ku bi sedan destan û çîrok û serpêhatiyên di nava civaka kurdî de çêbûne winda nebin û zindî bimînin. Abdurehman Omer ku bi bavê Selah navdar e, yek ji stûnên Çiyayê Kurmênc e. Bi koka xwe ji gundê Gorda yê navçeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1952 duyan ji dayik bûye, li wî gundî mezin bûye. Xwendina seretayî ta pola pêncan xwend, lê piştre dest ji xwendinê berda û ji ber zehmetiya jiyanê sala 1997an de berê xwe da Helebê û pîşeyek ji xwe re hilbijart û di karê darteşiyê û esinkariyê de kar kir. Destpêka karê hunerî ya hunermend Bavê Selah ji hestên dayika wî bûn. Ji dayik û bapîrê xwe bingeha dengbêjiyê rakir û fêr bû. Hêdî hêdî fêrî tembûrê jî bû û li ser destê mezintirîn hunermendên Efrînê wekû Adîk fêr bû. Her wiha piştre bû yek ji endamên Koma Armanc û navdartirîn hunermend û dengbêjên Kurd li ser asta Kurdistanê. Ji ber ku qonax û asta dengê wî ji ya bilind dihate hejmartin, bi dengê xwe yê çiyayî û zelal û xweş bi dehan destan wekû Derwêşê Evdê, Genc Osman, Tahir Beg, Mem û Zîn, Siyamend û Xecê û Şêx Seîd gotine. Her wiha bi dehan serpêhatiyên ku di civaka Efrînê û Kurdistanê de dirust bûne ji windabûnê rizgar kirin û stranên netewî û niştîmanî û evînî jî pencemûra xwe tê de hiştiye. Di gelek festîval û ahengan de beşdar kiriye û bûye mêvanê piraniya kanal û dezgehên Kurdî. Herdem kar li ser wê yekê dikir ku hunera xwe di xwe de nehêle û pisporiya xwe belav bike da ku xeyrî xwe sûdê jê bibîne. Ji dema şerê Sûriyê dest pê kiriye zarokên gund û herêma xwe fêrî muzîk û stranan dikir. Xwelên taybet ji wan re destnîşan kir û digot bi tenê zarok dikarin çand û kultura kurdî ji têkdan û helandinê biparêzin. Ji ber hest û helwêstên wî yên netewî û welatparêzî û gotina stranên niştîmanî û netewî ji aliyê ewlekariya rejîma Sûriyê ve gelek caran rastî girtin û guvaş û fişarê dihat û tometên cor bi cor arasteyê wî dihatin kirin. Bavê Selah xwedî gelek berheman e û çend dîwanên helbestan jî nivîsandine. Heta ku beriya koça dawiyê bike di berheman de berdewam bû û dîwanek li ser sirûşt, civak û çanda Efrînê dinivîsand. Hunermendê Çiyayê Kurmênc Bavê Selah li ser destanên kurdî her dem digot, Eger 90 rojî bi şev û roj bistirê, ew bi dawî nayê. Bavê Selah yek ji alîgirên rêbaza Barzaniyê nemir bû û hezkiriyên ala Kurdistanê û doza kurdî bû. Her wiha doza xwe ji nizîk ve dişopand û hezkiriyên darên zeytûnan bû û bi xaka xwe ve girêdayî bû û bi xwe jî karê çandiniyê jî dikir. Bavê Selah rastî krîzeke dil hat û ji bo nexweşxaneya Avrîn ya Efrînê hate veguhestin, lê ji ber giraniya nexweşiya wî koça xwe ya dawî kir û bi beşdarbûna bi hezaran ji şêniyên Efrînê û herêmên din yên Kurdî bi pêçandina ala Kurdistanê ala rengîn ji bajarê Efrînê berev gundê Gorda birêxistin. Lê PYD di wê demê de jî dîsa nexwest ala rengîn bibîne û cenaze bê al rakirin û li gundê xwe bi xakê hate spartin. Ta niha Bavê Selah wekû dibistanekê û stûnekê ye di nava hunera kurdî de û dengê wî di dilê her nifşekî de maye û dê bimîne. Bi vê ayê em gihiştine dawiya bultenê, her şad û bextewar bin.